Demeka dîrokî bû, wextê rêberê Korya Bakur Kim Jong Ung û Serokê Korya Başûr Moon Jae-in derbasî sinorê Korya Başûr bûn. Ev e yekem car e li demê pitir ji 60 salan de rêberê Korya Komunîst digel rêberê Korya Sermayedar kom bin û behsî aştiyê bikin. Sengiya kombûna bilind wê li ser nehêlana çekê navokiyê Korya Bakur bit. 여기까지 역사적인 이 자리까지 11년 Eger em berdewam kom bin, bi hizr û ramaneka yekgirtî em dê pitir nêzîkî yek bîn. Me 11 sal ji dest dan, bê beramber. Min hizra vê dikir û bo min pir hestiyar bû. Ez 200 metra biçim û derbasî sinûr bibim. 걸린 문제를 Her du Korya li ser ragirtina tevaya kirdarên dijmindarî li erd û asman û deryayê qayil bûn. Serokê Korya Başûr hevberê xwe yê Korya Bakur bi sembola aştiyê nav kir. 우리 김정은 Li dema rêber Kim Jong-un derbasî hêla devera bê çek bû. Bo yekem car di dîrokê de Pyongyang bû sembola aştiyê û yekgirtinê. Kombûna her du rêbera dê rê xweş bikit bo kombûna çaverêkiriya Serokê Amerîka Donald Trump li meha bêt. Li heftiya borî Serok Trump pesna Serokê Korya Bakur dabû. He really has been uh, Ew bi rastî gelek vekirî bû. Bi baweriya min ev e cihê rêzê ye. Li gor eva em dibînîn. Çendîn welatên Rojava û Rojhilat pêşwazî li nêzîkbûna her du Koriyan kirin. Hevalbenda Korya Bakur Çîn dibêjit biryara her du rêberan jîrane bû. 我们为朝韩领导人 Em pesna pêngaveka dîrokî ya rêberê Korya Bakur û Korya Başûr dikin. Ev biryareka siyasî ya jîr bû. Em hêvî dikin li hevhatin li ser demeka aştî û aramî peyda bikin. 积极的。 Koçka Spî di beyannamekê de ragihand ew bi hêvî ne danûstandin berdewam bin bo pêşerojeka pir bi aştî li nîmçegirava Korya. Lê ew hêviye bi kombûna Trump û Kim û ji navbirina çekê navokî û helgirtina cezayên bi ser Korya Bakur dimîne. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.